Avega disse yekî pirsiya vêka ev şer û pevçûnka got li welatê findiqa van emelê findiqa got li wa xistina û pevçûnkirina berawa de derketiye derheqê wê de tu çi dibêjî vêga kinê wê ev jî zulma teadeya ji teref kê ve dibê bila bê neheqî gotina pîs gotina xirab kî dibê bila bibe ji teref kê ve tê kirin bila werê kirin ev tiştekî pîs e nayê qebûl kirin îslam qebûl nake lêbelê dibê em ne li ser wî şer û pevçûnkiyan bisekinin çima ev şerê heçê bû çima li wa xistina yanî beriya wê dibê ku em li wê ser wê bisekinin yani tewa ev lêxistina got li wa emela dana ev tiştekî xeta ye tiştekî pîs e nayê qebûl kirin em vê dê qebûl nakin yanî lêbelê tişta mastirê wê dibê ku em li ser wê bisekinin çi tiştî ev malbat milletê me mecbûr kiriye got tevlî zarokê bi dergûşê dikin got bi malbatî sê meha çar meha diçin wî welatê xerîbiyê 10,000 kilometran de ji welatê xwe diqerin yanî duê malê de yekî tenê naçe di do naçin mecbûr dimêne bi malbatî ji xwe em kurmanc jî malbata me berferaha ehlê malbatê em zêde ne elhemdullah ev jî şerefeka em gelekin pêşeş hebzar û hene nihdê hebzar û hene malbat tevlî jin û mêr û zarokê malê heta biyê dergûşê erebeyekê tevlî firaxê xwe betanîkê xwe doşekê xwe her tiştê xwe heta melkesê xwe bêrika xwe dibine wa de re misînkê xwe sicada xwe dibine wî welatî sêla xwarinê gonanê sêlê ser çê dikin hemû yanî mala xwe bar dikin û diçine wî welatî divê ku em ser vê bisekinin çima hatiye wê derecê got milletê me mecbûr maye got bi malbatî hene 10,000 kilometre welatekî xerîb tevlî jin û mêr û kur û keç û zilam û pîrek nav hev da heta bi zarokê dergûşê herin wî dî ji gelek welatê xerîb kurmanc rev digihêne hev û li wî welatê xerîb hemû dixanîkî da û belkî sih keçik û sih kurîk nav hev da û di wê rezaletê da û dişixulin û bi pereyekî hindik dişixulin tualeta keçika û tualeta kurika eynîya serşoka wa himamoka wa eynîya kurik û keçik di eynî himamokê da bi dorê xwe dişon kurikê çinê da ew ê derkeve keçekê keve şûna wî da keçê serê xwe bişvê derkeve îdî kurê piştî wî re yekî kurê çê tualet wilo ya divê ku em ser vê bisekinin çi tiştî wa mecbûr kiriye got hene wê dirê di wê rezaletê de bişixulin wa mecbûr kirine got salê di meha sê meha hene wa de re findiqa bacana petata qeysiya vî îşî bikin heybekê de heyva û wî perekê bi heybekê de heyva got şixulîna wî dî werin sal 12 heyv îdî malika xwe wî perekî bixwin ev perek jî ya têrawa dike ya têrawa nake di meha sê meha bişixulê di wê rezaletê de wî dî werê malê û bişixulin 10,000 kilometran bi malbatî bi zarokê dergûşê diçin û dirê de cana qeza dikin çima hatiye vê derecê hatiye vê durumê divê ku em ser vê bisekinin em ser vê nasekinin lê piştre îdî li wê derê halo pevçûnkekê çêbê yan ravandinekê çêbê axleb tenî li wa de re kuruk û keçik hevdû diravêne keça meya wê de çiwe findiqa wî û şawîşiyê xwe hevdû ravandiye şawîş li wê de keçika eme got li ber destê wî dişixulê keçikê diravênê yani ew patronê wê dirê xwediyê findiqa ew keçika me û patrona xwe yê xwediyê findiqa kurê we hevdû ravand diravêne yan wê dirê ew kuruk û keçikek emela li wê de hevdû diravêne çima ev tişt çê dibin em divê ku em ser vê bisekinin ev qatişt li ser çi çê bûye li ser got hakimiyeta îslamî adaleta îslamî qanûna îslamî ne hakima qanûnê beşerî hakimin ê hinek awiha wê dixweşiyê dibin hinek wê de nexweşiyê dibin zulm û teadayî feqîrî li welat naya û zengînî û îsraf li dever naya ey wilo çê bibe watê got îslam hakim bana şerîata xwedê hakim bana ev nexweşî çê nedibûn ev millet mecbûr nedima got tevlî malbatê û zarokê dergûşê bi hûr û girava û heta bi misînê xwe û sicada xwe û sêla xwe û tenûra xwe bin wa de re û di wê rezaletê de û di nav wa kona de û di wê tunebûnê de
هرن ورن شخون نيبي مصرفها والريت شي نيبي وي بريق وقزنج كنا بوي رزالتي نيبي هرم نيبي ولا الريت شي ونيبي الويد تدخل بحبره إكايدي إن مالي ويتشيدي ويتشب خوري إن مالي وقتاقو إسلام عادل بانا عدالة يعني عدالة إسلامي حاكم بانا لحمود دبر عدالتها بانا أب فقيري أب غلا أب مجبوريتا في عيشي تشيندو مسألة أبا يعني بيقوا مسألة في بسكنة مسألة بينا سكنة ما تشما دريدا قزا تشيبو تشما هبدورا فاندن تشما نظام تشلو تشيبو تشما الوادرة الواخستن هل بدوي الواخن يعني نقوم فيلي داني حق أم بياني حقي واي يقولي دان ها يعني يقولوا تشيبوا شنو بردستيوا شنو بردستيوا هل بدوي الوادن كي كرقوا مجبور كرقوا هنا بردستيوا هذا بيقوا من الويدري بخبطن أم الورد بتش بكن وكذي أباقو جنو مير كرقوا كشكنا وهبدت شغلنا حرامة يعني يكي برسيد ب وهالو الدفرك جنو مير وكرو كتش ناب هبدودا عيشي بشغل حرامة بلي أغلب لبا تكستيلا والنابا فندقة قيسية بطاطا عملة كرو كتش ناب هبدا الفابريقا الحمود دفرة للمكتبة زلام وبيرك ناب هبدنا للدائرة زلام وجنو مير ناب هبدا وروط وطازي للقسطخانة حمو ناب هبدا حرامة قناها يعني